دم باش گهدارên delal vara Perxudres podcast'te. Ez Ömer Faruk Baran ji vê podcastê mektûbeka Abdullah İncekan radigihînim. Vê saetê vê deqê hûn dikubin di vê mektûbê biwere me. Jiyan ji mûyekê ziraftir e û em nizanin ka ev mû çi wext diqete. Di hevdeyê gulanê da serê sibehê gava min xwast ez ji maliyan re ji firinê nan bikirim, hindik mabû ev mûyê min bi heyatê vagirê dide biqete. Hema çere ez li bîsîkleta xwe siwar bûm, tekerê pêşiyê bi şûnva vegeriya, bîsîkleta min ket û ez jî bi wê hewlê mîna ku 10 kes min ber bi pêş bavêjin, bi ser bîsîkletê da deverû ketim. Nizanim ji ber kîjan refleksê bû, devê min vekirî bû û bi wê hewla giran, bi devê vekirî ez bi ser dîreksiyona bîsîkletê da ketim û dîreksiyonê mîna qaziqekî xa di qirika min da kuta. Tarîf têra wê şê nake. Mecazek? Min hê peyda nekiriye mecazek. Ez wê gavê tenê qêriyam û min alîkarî xwast. Karkereke firinê û mişteriyek hatin hewara min av dan min, ez dam rûniştinê û telefonê ambulansê kirin. Lê xudan di ser min da dibariya, tayê mirinê bi min ketibû. Ji ber ku min telefona xwe li malê îştibû, ez li wê difikirîm ku ez ê bimirim bêyî ku dengê xwe bigihînim kesekî ji malê. Mirin çi tiştekî hecîb bû, bêyî xatirxwastinekê meriv bi ebedî dişemite ji hebûnê. Min tenê numara telefona xwe ji ber dizanibû, ew jî li malê bû. Çi dewrekî hecîb e? Berê min bi dehan numarayên telefonan ji ber dizanîbûn. Lê niha? Jinika nanfiroş çend caran li telefona min xist, lê kesên li malê cewab nedan. Ambulansat. Gotin em te dibin filan nexweşxanê. Bi rê da car din telefon kirin, lê dîsa kesî cewab neda. Bi qeyda deng gotin bavê we qeza kiriye. Em bi ambulansê wî dibin filan nexweşxaneyê. Ez di şûna mala xwe da jî ketim tayê. Xebera nebixêr û nekifş gelo wan dike çi halî? Êşa min her diçû zêdetir dibû. Mirin çi qas suha dibû. Li nexweşxaneyê ezabê mezin dest pê kir. Ji bo ku bizanibin ka histû û navmilê min şikestiye yan na fîlm kişandin. Lê 3 saetan bîyî kesî bihêlin li cem min, ez wisa li odeyê li ser sedyekê hîştim. Gava bêçaretî, êş û tenêtî tev li hev dibin, dem îdî sedî sed îzafiyeta xwe îspat dike. Saniyeyek îdî ne saniyeyek e. Emr e. Emreke ku di kêliyên kurt û kin da kom dibe. Dûra hemşîreyek hat. Ew xeleka li stûyê min alan dibûn bilind kir, avê çopê û çû. Ez li wê bêînsafbûnê heyret mam. Meriv çawa dikare di nexweşxaneyekê de bixebite û wisa bêhîs û bêînsaf be. Bêriya ku derkeve, min jê re got, nexa şikestin tune? Got, na, tune şikestin. Bîna min hinekî hat ber min, lê êşên min bêhed û hesab bûn. Piştî nîv saetekê hemşîreyê ji min re got, derkeve ber derî. Em ê mektûbekê bidin û te taburcû bikin. Ev êş û taburcî? Li ber derî ez xayîs bûm. Min dît ku xanim û zarokên min li ber derî ne. Wan alî min kirin, ez li ser kursiyekê dam rûniştinê. Bira û diya min jî hatin. Gava ez wisa bi ser kursî da ketim, birayê min li deriyê doktoran xist. Doktor dîsa bi ciddiyeta êşa min re eleqedar nebû. Ez girtim odayekê û mektûb da destê min û got tiştekî de tune. Vê gavê min hêvî kir ku birayê min bikaribe li hember doktor û nexweşxaneyê hêrsa xwe kontrol bike. Gava empatî, însanbûn, însaf bi doktoran re nema, wê demê meriv xwe tenê bêçare hîs dike. Me dît li vê nexweşxanê îdî çare tune. Min got, min dibim malê. Nexweşxaneyê him ez tedawî nekirim, him bi saetan eziyet bi min da kişandin û him jî hêviya min kuşt ku ez biwêrim herim nexweşxaneyeka din. Ez li erebeyê siwar bûm. Ji ber ku her ciyê min değişiya, min ji birayê xwe re got erebê hêdî baş o. Mîna ku histû û navmilê min felç bûbe, min nikaribû xwe tev bidim. İdî daqurtandin jî li min eziyet bû. Êşa man û nemanê, êşa mirin û mayînê çi qas giran e. Me xwe gihand malê. Ez dicemidîm, dicirifîm. Zarokan sobe vêxistin û ez di nav organ û betaniyan da bicî kirim, lê nefes jî ji bo min eziyet bû êdî. Her daqurtandinek têxistina şivekê bû di qirika min da. Bêhna xwînê xa di qirikê da berdida jêrê. Mal bû
mala şînê, girî û endîşeyê barê min êşa min girantir dikir. Ji ber êşa giran roja din em çûn nexweşxaneyekê din. Piştî em hinekî sekînîn min got êşên min zêde ne. Gelo hûn dikarin hinekî zû li min mêze bikin. Hemşîreyê ji doktor re got tu li wî mêze bike. Karê te ê mayî ez ê bikim. Bi vê hesasiyetê ez gelekî şabûm. Doktor gava li qirika min mêze kir, got xisar jî talûkê jî zêde ye. Gazî ser doktor kir. Wî jî lê nehêrî. Wan hema derhal dest bi tedawiyê kirin. Antîbiyotik dan min. Ez li odayekê bicî kirim, xarin û vexarin ji min birîn. Gotin di qirikê da birîneke mezin heye. Em nizanin çi ye. Loma divê xarin û vexarin tune be. Roja din gotin em xortimekê di qirika te da berdidin mîdeyê te û pêra jî li birîna te mêze dikin. 19 Gulanê ber bi êvarê ez girtim emeliyatê. Narkoz li min xistin û ez ji xa çûm. Gava birayê min destê xwe da ser min û got mamoste, mamoste ez li vir im. Ercan û baran jî li dervan e. Ez ji wê kabûsê xilas bûm. Dest û nigên min bi nivînan ve girê dabûn. Ez pir şabûm ku yek ji malê hatiye li intensive stationê bi Tirkiyê yoğun bakimê destê min digire û min ji kabûsa bi narkozê re ketiye qirika min xilas dike. Saw ji ser min rabûbû. Nîvê şevê bû. Min ji doktor re got dest û nigên min ji kelepçeyê derxe. Êdî ez hatime ser hemdê xwe. Wî qebûl nekir. Got tu zirarê didî me. Di her cî te da xortim û derzî hene û tu yê wan bikişînî. Min jê re got binêre. Binêre ez tercümanê rîlke me û vê saetê dikarim ji te re şîran bixwînim. Êdî bi ser hemdê xwe da hatime. Dikarim ji te re şîran bixwînim. Lê bi hemdê xwe min ji xwe re got Evdila niha rîlke çi eleqe? Çi eleqa rîlke? Di heyata xwe da cara ewil bû li yoğun bakimê bûm. Deng, bîn, atmosfer pir ecêb bû. Hetanî serê sibehê min zor deyax kir. Gava bû sibeh şîîreke rîlke li ser zimanê min bû. Ne mecbûrî fehm bikî heyatê tu. Ne mecbûrî fehm bikî heyatê.